Em ê behsa hindek van cezan bikin yên ku Amerîkayê bi ser Tirkiyê de sepandine îro ketine warê cîbicîkirinê ka bizanibin encama wan cezayan wê çawa be pişt ra jî em ê şiroveyê werbigirin hem li ser van cezan hem jî li ser peywendiya Ewropayê û Yeketiya ya Tirkiyê. De kes û saziyên ku hatine cezakirin êdî ew nikarin ji bo hinarde û hawirdekirinê piştîvaniya bankî werbigirin ji ber ku êdî ji aliyê Amerîkayê ve hatine cezakirin. Ew xala yekê me. Xala duyê êdî moleta hinardekirina kelûpel û teknolojiyê ew wernagirin ew sazî û kes. Xala sê dibêje êdî nikarin ji saziyên aborî yên Amerîkayê deynan werbigirin. Xala çarê êdî ew kes û sazî nikarin ji saziyên aborî yên navdewletî deynan werbigirin. A pêncê jî Banka Navendî ya Amerîkayê rê nade saziyên aborî ku bazirganiyê digel wan bikin, digel ew kes û saziyên hatine cezakirin li Tirkiyê. Xala şeşê kes û saziyên cezakirî nikarin projeyên veberhênanê bikin û projeyan werbigirin. Xala heftê jî dibêje êdî ew nikarin bi diravên biyanî karên xwe bi rê ve bibin. Xala heştê jî ev cezakirî nikarin bi saziyên aborî û bankayan re karan bikin û bikevin nava têkiliyê de. Xala nehê êdî ew nikarin li Amerîkayê bibin xwedî mal û milk jî. Xala dehê ya cezayên Amerîkayê ev e ku êdî cezakiriyên girêdayî vê mijarê nikarin di qada navdewletî de sermayeguzariyan jî bikin û pareyan deynin. Xala yanzdehê êdî cezakirî nikarin û û rê bi wan nahête dayîn ku ev kes û sazî biçin Amerîkayê serdana wî welatî bikin. Xala danzdehê vê sazî û kesên ku ji bêne cezakirin di vê çarçoveyê de dê gel kesên cezakirî jî her kes alîkariyê bike vê bêne cezakirin. Wate ne tenê ev kesên cezakirî kesên ku alîkariya wan jî bike vê bêne cezakirin. Serokê Amerîkayê jî ji van danzdeh xalan neçare herî kêm pênc ji xalan cîbicî bike û bi ser Tirkiyê de bisepîne. Pisporê peywendiyên navdewletî birêz Kerîm Has ji Moskowê ve bi me re dibe ku em hindek şiroveyan bikin li ser vê mijarê. Birêz Kerîm dem baş. Amerîka bi van cezayên nû bi givaşên zêdetir yên li ser Tirkiyeyê wê peywendiya di navbera Tirkiye û Rûsyayê de sist bike yan jî wê zêdetir Enqerê pal bide ber bi Moskowê ve. Bêguman ku Rûsya di vê mijarê de yanî Rûsya dilxweş e ku peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê têk biçin. Hûn dizanin ku Duyemîn pakeca S 400 jî Rûsya beşa duyem jî dixwaze bifiroşe Tirkiyê. Di vê mijarê yanî peywendiyên Tirkiye û Amerîka bi taybetî di warê berevaniyê de eger têk biçe di berjewendiya Moskoyê de wê razî be. Niha lê pêwîst e em vê yekê jî bêjin ku Amerîka wekî we jî bi eşkere got ku yasaya Katsayê ji 12 madeyan pêk tê, serok divê pêncan hilbijêre. Lê dema ku tu temaşa dikî ev pênc made yên herî sivik hatine hilbijartin. Yanî di wateyekê de eger em di pîçekê serê darê nîşanî Tirkiyê de ye, Hem bi awayekî giştî sîstema berevaniyê ya Tirkiyê yanî pakêceke giştî li dijî wê amade nekiriye. Niha serokê pîşesaziya berevaniyê ya Tirkiyê ceza kiriye yanî ew jî li Amerîka hatiye wergirtin ev biryar ji îro ve ketiye warê cîbicîkirinê lê di warê din Ji bilî vê yekê li ser sîstema li ser Wezareta Berevaniya Tirkiyê jî dikare hin cezayan danê lê ji ber hatiye li ser saziya berevaniyê ve ceza daniye. Yanî sazî bi ser aliyên din de ne sepandine hinekî sivik hilbijartine. Nîşankirine di nava wan danzdeh xalan de. Eva nîşana vê yekê ye ku Joe Biden jî weke serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump Her bi gotin hindek êrîşê Tirkiyê bike û çi cezayên cidî bi ser de nasepîne di serdema Joe Biden de jî ji ber hindek berjewendiyên ku di navbera wan du welatan de heye. Bi baweriya min li vir hinekî rêveberiya Amerîka siyasetekî diyar heye. Rêveberiya Biden bi van cezayan yan li ser van cezayan re. Naxwaze peywendiyekê li gel Erdogan deyne. Lê dema ku Trump li ser deselatê bû ku ev ceza hatin qebûlkirin, bi baweriya min di warê peywendiya Tirkiye û Amerîka de hinekî giring e. Yanî eger Biden dest bi van cezayan kiriba vê hinekî cezayên tundtir pejirandibin. Rastî de ev heye lê ji aliyê din hinekî li ser aliyê kesan ku ceza daniye hinekî sivik e. Yanî çi birêz Demîr be çi berpirsên din yê bile bilind be yanî li ser hesabên van ên banqî li Amerîka hatine girtin ev tiştên sivik in yanî tiştek nîne ku gelek mezin be. Ya mijara giring ev bû ku li ser saziyên din yên li derveyî serokatiya pîşesaziya berevanî ceza bike ev e. Yanî ez dixwazim bin vê yekê jî xêz bikim ku Tirkiye li welatên din yên rojavayê Yanî qedexe nake ku li wan welatan sîlahan bikire Tirkiye ji ber ku di demên dawiyê de rêveberiya Enqere û Erdogan di encama van cezayên ku Amerîka dinîne li kirîna çekên leşkerî ji Brîtanyayê û li Ukrayna hinekî zêde kirine. Ukrayna ku weke dijminên Rûsyayê tê. Yanî ev dîsa careke din karê xwe li gel Wezareta Berevaniya vî welatî bihêz kiriye di wên demên dawiyê de. Yanî li rastiyê de Tirkiye hem li gel Brîtanyayê û hem li gel Ukraynayê û hem jî li gel Almanyayê li ser astekî diyarîkirî de ku karê xwe yê li gel warê berevaniyê li gel wan dewam dike. Yanî di vî mijarî de hê cezayek û givaşekî cidî li ser Tirkiyê nîne. Yanî rêveberiya Erdogan dikare hê ji karê xwe berdewam bike. Yanî ev sistbûna Amerîkayê di îdara nû de jî li hember Tirkiyê vê ca ev sistbûn vê Rûsyayê pêtir han bide ku nizîkî Tirkiyê bibe yan jî vê gumanê bixe ser Tirkiyê ku Rûsya gelek baweriya wê bi Tirkiyê neyê û jê dûr bikeve. Yani ev sizbûna Amerîkayê ji bo vê yekê ye ku Rûsya gumanê li ser Tirkiyê çêbike? Weke min got bêguman di mijara S 400an de ev aloziya ku di navbera Tirkiye û Amerîka de ye dibe sedem ku Tirkiye û Rûsiyê ji hev nêzîk bin. Lê niha peywendiyên Rûsya û Tirkiyê jî di hinekî xirab in ji ber ku Enqere û Moskow li gelek tiştan ne wek hev in. Yanî li Qerebaxê bi zor hinekî hevkariyê kirin lê ev jî lawaz e. Li Ukraynayê hûn dizanin ku niha germahiyek heye. Her du rêveberî niha hinekî hewl didin ku karekê bikin û îhtîmala tevgerekî leşkerî jî heye. Lê bi baweriya min bersiva Rûsyeyê jî ew e ku dê gelek bersivekî tund hebe di vê mijarê de. Rêveberiya Erdoganê çi di warê firokeyên bê firokevan de û çi di warê rêveberiya ku heye peywendiyên xwe yên di warê berevaniyê de bihêz bike. Wisa xuyar dibe ku vê li rex Ukraynayê be û piştevaniya Ukraynayê bike. Yanî ev jî tişteke tevgereke wisa tê dîtin. Li Ukrayna li Donbasê yanî nêzî 4 milyon kesan zêdeyî 600 hezar kes ji wan di sala 2019 ji pê ve hemwelatiyên Rûsyayê ne. Rûsya nikare destvedanê li wê navçeyê neke. Tirkiye û Enqere jî li wê navçeyê li Ukraynayê dikare ku destwerdanekê bike ku Rûsyayê bêzar bike. Vê bibe sedem ku krîzeke nû di peywendiyên Enqere û Moskowê de derkevin, ji ber ku Ukrayna ji bo Rûsyayê weke Rûsyê, weke Lîbyayê cografyayekî dûr nîne. Weke baxçeyê pişt, deriyê pişt yê Rûsyayê tê dîtin. Ji ber vê peywendiyên Rûsya û Tirkiyeyê di meydana Ukraynayê de dê di rojên pêş de derbasî qonaxeke test yanî derbas îmtihanekê nû bibe eger tevgerekî leşkerî jî hebe. Vêca mijara Ukraynayê dibe ku yek ji van sedeman be Amerîkayê bi cidî ceza bi ser Tirkiyê de nesepandibin û xalên herî sivik destnîşan kiribin ji bo ku di mijara Ukraynayê de Tirkiye dûrî xwe neke. Min jî xwest behsa vê yekê bikim. Yanî S 400 li ser S 400 e ku peywendiyên Enqere Washingtonê aloz bûne, bûye sedem ku. Dikare peywendiyên Moskow û Enqerê baş bike, derfetekê li ber wê yekê veke. Weke te jî behs kir li Okraynayê li rêveberiya Erdogan vê pozîsyonekê li hemberî Rûsyayê werbigire û Serokkomar Erdogan jî dibe ku ji bo başkirina peywendiyên xwe li gel Biden vê yekê bi kar bîne û li Okraynayê li hemberî Rûsyayê bisekine, piştevaniya Okraynayê bike, hinekî bixwaze ku peywendiyên xwe bi Biden re baş bike û hesabekî li ser vê siyasetê jî bike. Yanî tişta te gotî gelek rast e. Bi awayekî otomatîk ez jî dibînim ku ev nayê wateya wê S 400 nayê wateya wê yekê ku peywendiyên Enqere û Moskowê baş bibe, Ukrayna wê van mijûl bike bi xwe ve û di vê mijarê de weke min jî got aliyê Îngiltera Brîtanyayê jî heye. Yanî vê demê wê Brîtanya bikeve rojevê û roleke giring bibîne di navbera Ukrayna û Tirkiyê de. Herî dawî yê Zelenskî li Qeterê bû serokê Ukraynayê. Piştre vê serdana Enqerê jî bike. Di rastiyê de ev tevgera ku li hemberî Donbasê heye vê çê bibe. Ji aliyê din belkî piştevaniya malî ji Qeterê werbigire û ji aliyê din jî desteka leşkerî ji Tirkiyê werbigire, dikare ku tevgerekê wisa plan bike. Ev jî bixwazî û nexwazî Biden li ser dosyeya Ukraynayê gelekî şareza ye. Di dema Obama de jî we hebû. Li ser astê diyar jî Amerîka û Brîtanya pozîsyonekî vê demê girtine ku piştevaniya Ukraynayê dikirine, bi taybetî li tevgerên ku li Donbasê hene. Yanî li rastiyê de li vir derfetekî hevkariyê ji bo Erdogan û Biden Ukrayna ye ku dikare vê derfetê çê bike. Lê ev peywendiyekî gelek lawaz e ji ber ku helwesta Rûsyayê weke krîza firokeya Rûsyê nabe, Ez dixwazim bi rastî bersiveke konkretî hindek werbigirim birêz Kerîm. Yanî tu pêşbînî dikey ku rojek ji rojan, helbet ne gelekî dûr di kurt dem de, îdareya Biden bi cidî rûbirûyê hewlên Tirkiyeyê bibe yan jî wê her wiha berdewam be, Tirkiye wê siyaset û dîplomasî û tevgerên leşkerî hemûyan bi hev re bi çend rehendî her pêş ve biçe û Amerîka jî wiha nerm bibe li hember vê yekê. Türkiye'ye Türkiye'ye doğru gelecek mi derken anlamadım ama. Min pirsa te baş fêm nekir eger dubare bikî. Tu tu bawer dikî, tu çaverê dikî yan pêşbînî dikî îdareya Joe Biden bi cidî rûbirûyê Tirkiyê bibe rojek li rojan di kurt dem de yan jî her wiha wê berdewam be Tirkiye bi hemû warên dîplomasî û leşkerî û bi hemû çalakiyên xwe ve wê biçe pêş. Ez bi zelalî dibêjim ku rêveberiya Biden di hemû aliyê de wê helwesteke tund hebe. Yekîtiya Ewropa wê hinekî din peywendiyên Tirkiyê li gel Rojava hinekî weke rola polîsekî baş wê bibîne. Yanî di meha Mart de meha borî de ku piştî civîna lûtkeya Yekîtiya Ewropayê hûn dizanin ku ev siyaseta li hemberî Tirkiyê li Brukselê birêve diçe. Yanî ev bi awayekî rêkxistî li gel Washingtonê pêş ve dibin. Yanî li vir rola polîsê baş û polîsê xirab hatiye dabeşkirin. Rêveberiya Biden di hemû barekê de li hemberî rêveberiya Erdogan vê hinekê bi taybetî jî eger em hemberkirinekî bikin li gel rêveberiya Trump vê hinekî tund be. Lê ev bi ti awayî nayê wate vê yekê ku nikarin bi hev re kar bikin. Pêwîst e em vê yekê jî bi başî bizanin. Çend meh derbas bûn ku Biden hê jî telefona Erdogan nekiriye. Bi taybetî mijarek heye ku komkujiya Ermeniyan di 24 Nîsanê de qebûl bike. Eger rewşeke wisa hebe careke din vê peywendiyên Enqere Washingtonê hê jî aloz bibin. Erdogan wê bixwaze vê yekê di siyaseta navxwe de jî bi kar bîne, weke ku dijminên navxwe û dijminên dereke hene. Eger ev komkujî bê pejirandin ji aliyê Amerîka ve, ev alozî vê hê jî di navbera her du rêvebiriyên Washington û Enqerê de zêde bibe. Lê niha di vê demê de bi wateya xwe ya temam nayê wateya wê yekê ku peywendiyên Amerîka û Washington û bi tevahî çûye nava krîzekê de û nikarin bi hev re kar bikin. Çi li Sûriyê û li Idlibê be. Tirkiye pirsiyarekê bikim, pirsiyara dawiyê bi rêz Kerîm. Ev serdana astbilind ya Ewropayê ji bo Tirkiyê duh hate encamdayîn. Çima ewqasî encameke sar lê derket, çima ewqasî karvedanên wê sar bûn? Ji ber ku Yekêtiya Ewropa bi planeke stratejîk li hemberî Tirkiyê nîne, gelekî bi sivikî siyasetekî li hemberî Tirkiye dike û sedema vê ya serekî jî krîza koçberan e. Krîza koçberan li Ewropa li hemû welatên endamên Yekêtiya Ewropa de giring e û hemû kes bi hesasiyet nêzîkî wê dibe lê Ewropa bi giştî bi weke dewletên ku li ser mijara netewî kar dikin nînin yanî tiştekî etnîkî nînin bi ji netewe û hemwelatiyên cuda pêk hatiye bi taybet li Rojhilata Navîn li Efrîqa ev naxwazin kesên wisa têkelî wan bibin ji ber wê Serokkomar Erdogan jî Di du mijaran de siyaseta xwe ya derve pêşve dike û giringiyê pê dide. A yekem pere ku tiştekê aborî û iqtisadî ye û ya dim hêzeke tund. Di mijarê yekem de weke pere ku dibijin di bi vê mijara koçberan çareser dibe. Koçberan yan koçberên Sûrî yan yên ku li welatên din tên Tirkiye Hinekî weke navçeyeke aram e ji bo ku derbasî Ewropayê bibin. Ewropa ji bo ku Tirkiye rê li ber wan koçberan bigire, pere dide Tirkiye û Erdogan. Pere tiştekî giring e. Yanî tiştî ku Erdogan herî baş lê dizane perde ye. A din jî hêzekê tund e ku darê cezayan e. Ya duyem jî Deryaya Medîteraneya Rojhilat e ku Tirkiye li wê deryayê lêkolînan dike. Herî destpêkê Yekêtiya Ewropa dixwaze cezayê bi ser van de bisepîne û di meha yazdehê ve hûn dibînin ku Tirkiye gemiyên xwe paş vekişandin. Gemiya Oruç Reis bire kendava din vekişand û niha jî Ewropa darê cezaya nîşanî Tirkiyê dide û Tirkiye pêngavan paş ve dabije. Bi rastî di li ser van du mijaran de modeleke peywendiyan ava kirine û di warê mafê mirov û ma edalet wana mixabin Yekêtiya Ewropa di warê peywendiyên xwe yên Tirkiyê de gelek giringî bi van tiştan nade. Yanî tiştekî gelek sivik dibîne. Yanî tişta stratejîk a giring Pere û hêz û cezayên tund e. Yanî darê cezayê nîşanî Tirkiyê dide û li ser vê kar dike û rêveberî Erdogan jî pêngavan paş ve davêje. Belê. Birêz Kerîm Has, pisporê peywendiyên navdewletî ji Moskowê paytexta Rûsyê ve bi me re bû. Gelek spas ji te re.